Ez Arjîn Ürper. Îro wek xwendekarên Amedeyê em derçûna xwe pîroz dikin. Ez jî ji dibistana Amedeya Şehîd Koçerîn ji beşê jimarî mezûn dibim. Wekî xwendekarên Amedeyê ev bêjin çar sal em li dibistanê de perwerde dibînin. Di encama vê perwerdeyê de bi rastî wisa ev dibe yanî ev derçûn dibe gavekî mezin ji bo demê pêş ji bo em tevlî civakê bibin em tevlî jiyanê bibin. Gava ku em 12 salan dixwînin em xilas dikin bêguman her yek ji me xiyalekê me heye, armancekê me heye, hêviyekê me heye. Yanî dema em zarok dayik û bavê me bibirin dibistanê belku em hinek tirsiyan, belku em pir bi kelecan bûn, pir keyfxweş bûn. Wê rojê heya niha me xiyalekê, me bi armancekê dest bi vê rêyê kir. Niha em her yek ji me em mezûn dibin, em dibistana xwe xilas dikin. Dibe ku jiyan, dibe ku me heman rê de dest pê kiribidin lê jiyan me di kêliyên di kêliyên cuda de, di kolanên cuda de wê me biherikîne li pey xwe. Ê dema em temaşe dikin yanî her kesê ku li hemû cîhanê dibistan xilas dike, çi dike? Tevlî ezmûnên zanîngehê dibe û beşê ku dixwaze, xiyala ku heye diçe di zanîngehê de dixwîne. Lê mixabin wekî xwendekarên wargehê her çiqas ku ev mafê herî rewa yê mirovekê yê ciwanekê ye jî em ji vê yekê bêpar in. Yani em ji vê yekê mehrûm tên hêlan. Ev qasî yani ji 2019 heya niha ev ji qasî şeş heft sal e xwendina zanîngehê ne li herêmê ne jî li dewleta Iraqê destûr nade ku em li wir bixwînin. Ev bêguman di qada perwerdeyê de ji bo me dibe yani astengek, dibe kêmasiyek. Niha em hemû xilas dikin. Em ê dibe ku yek dixwaze bibe mihendis, yek dixwaze bibe doktor, yek dixwaze bibe dibe ku ji wargehê siyasetmendarên pir baş, ragihandinên pir baş, doktorên pir hêja derbikevin. Lê ji ber ku ev derfet, ev maf nayê dayîn, ê mixabin ev yek nayê pêkanîn. Mesela wê niha ev xwendekar 110 yanî ji beşê îsal 110 xwendevan wê ji dibistanê mezûn bibin. Ê ew 110 xwendevan bêjîn ji 20 kes ji wan saziyekê de cihê xwe girt herî kêm. Kêm zêde hin çûn akademî xwendin. Ê ew 170 mayî wê çi bikin? Ê ji ber ku ev maf nayê dayîn û em wek xwendekan ji vê wek xwendekar em ji vê yekê mehrûm dimînin. Em nikarin wekî her ciwanekê di cîhanê de gavekê pêştir ji bo xeyalên xwe bavêjin û armanca ku me ji xwe re ji destpêkê heya niha danî em pêk bînin û wekî her endamekê civakê em ji bo civaka xwe bibin kesayetên bi sûd, bi fayde. Mesela eger ez qala xwe bikim yanî bijim xiyalên min çi ne? Ji destpêk yanî ji dema min dest bi dibistana dayikê kir heya niha min her tim dixwest ez tiştek zanistî bixwînim yanî tiştekî fîzîk bi kîmya, biyolojî be yanî wê temên de ber ku min zêde tiştê wisa fêm nedikir cengên zanistê kî kîjan e. Lê her tim xiyala me ew bû ku ez beşekî girêdayî zanistê xilas bikim. Lê niha mesela ji ber ku zanîngeh tune ye, peymangehên me jî yanî asta têrker ya zanistê de perwerde nikare bê dayîn. Perwerdeya ku em dibînîn tenê di asta amedeyî çar de sinordar dimîntine. Rexmê vê jî xwendevanên pir hêja, kesayetên pir jîr ji wargehê derdikevin. Yanî perwerde ne ku ji ber ku zanîngeh tune ye, yanî her kes wisa bêkar dimînit yan jî zanîngeh ne tenê kesayetên wisa jîr ava dikitin. Di Mexmûrê de di nava şert û mercên wisa de jî em dikarin kesayetên pir jîr, pir hêja derbixin. Belê me serî de jî got li her cîhanê, li her derê cîhanê ciwan dikarin bi zimanê xwe yê dayikê perwerdeya xwe pêk bînin û xilas bikin heta mastera xwe jî bikin. Lê me got wekî wargeh em ji vê yekê mehrûm tên hêlan. Yanî ji vir em dikarin wekî ciwan, wekî xwendekarên ku îsal ji dibistanê mezûn dibin yan ji ser navê xwe ez dikarim bangekê bikim hem ji bo hikûmetê hem jî ji bo herêmê ku ev mafê rewa yê ku her mirovek bikaritin bi zimanê xwe yê dayikê perwerde bibînitin ji me re jî bê dayîn, wekî civaka mexmûr em jî bên naskirin û wekî ciwan em ji vê yekê mehrûm neyên hêlan. Halis Îlhan, Di beşê jimarê ava çar sala beşê jimarê sê sala beşê jimarê dixwînim. Ev qas keda ku 12 sala di perwerdê de me dayê her xwendevanek 110 xwendevan mezûn bûne her yek xeyalekê we cuda heye û çawa ku em dixwazin ev xeyalên he ber bi avê de neçin rêgek yan jî dergehek mizgîniyek ji bo xwendevanên wargehê bê vekirin. Çawa ku zarokek her dewletekê welatekê xeyalekê we heye xwe digihîne ew asta ew qas mezin em jî dixwazin ku xêrek dergehek ji bo xwendevanên ev sal mezûn bê vekin. Ev keda mamosta keda mamosta û keda xwendevanan dayî. Ev qas 12 sala ku ez dixwînim xeyala min ya herî ez dixwazim bibim dixtor. Me çawa ku mesela dema ku dibêjin zankonî ne belê bi. Rast e piçik xeyalê mihov çi dibe divê mihov xeyala xwe ji dest nede. Belê belkî di salek dî du sal dî dergehek vebe da ku xeyala xwe bi cih bînî ber bi pêşerojek xweştir ve biçî. Ve her mesele civakek pêşengên we hebin, pîşeyên we hebin. Çawa ku her ku diçe ber bi Mesela zarokên piçûk dizewicin yan jî kor dikin. Lê divê her hemû kes nabe korker jî, hemû kes jî nabe mesela her hemû kes pîşeyekê nasîne. Rast e civaka me rêgek nîne zanko mesela derfetên we ewqas têgihiştî jî nîne lê her divê her xwendevanek ciwanek xeyala xwe bi cih bîne û ber bi xeyala xwe biçe. Ez hêvîdar im ku dergehek ji bo xwe ev xwendevanên ku mezûn dibe vekin da ku bigihin. Xiyalên xwe yan jî pîşeyên xwe wekî din jî bang dikim ku tu rêgek ji vê bê vekirin da ku xwendevan xeyalên xwe bi cih bîne da ku ji bo jiyanek baştir hêj derfetan bide.